Cerawîn, hem di kulîsan de bi çi awayî behsa vê seredanê tê kirin û hem jî çavdêriya te li ser vê seredanê çi ye? Hêvîdar dem baş helbet ew seredaneke girîng bû li gorî encama preskonferansa hevpar jî em dibînin ku ew hevdîtin di atmosfereke gelekî samîmî bi henek bi kêf da derbas bûye her çiqasî gelek nakokî di navbeyna Yekitiya Ewropa û Tirkiye de hebûn û Merkel jî li ser navê Ewropa digel Erdogan mesayiyeke demdirêj dimeşand û bi serkeftin jî ew yek bi dawî aniye. Em dibînin ku ew hemû serencama ku heta na li dû mayî weke jûbîleyekê, weke fînalekê bi vê hevdîtinê gihîşte encamê. Angela Merkel li gor pirsê ku ji wê hatin kirin, ji Erdogan hatin kirin û bersivê ku wan dan li ser yani li ser têkiliyê di navbeyna hevdu de xoşhal in û ew hêviya wê yekê jî tînin ziman ku mesayiya ku hey ji vir pêva jî berdewam bike her çiqasî li Elmanya hikûmeteke nû were ser post jî. Beriya ku li Brukselê di 21 û 22 yê mehê de civîneke girîng ya welatên endamên Ewropa heye, Tê gotin ku ew seredan û hin pêşniyazên ku li vê derê ji bo Erdogan ji hêla Merkel ve hatine kirin jî çaverê ye ku di rojên pêş de hin guherînan jî bi xwe re bîne. Li gorî hin agahiyên kulîsan Erdogan li ser hin meseleyên bi taybetî jî di warê mafên mirovan de, azadiya derbirinê de hin rastî careke din ji bo ji bo Erdogan ji hêla Merkel ve hatine ziman û Erdogan li ser hinekan qanih bûye, li ser hinekan jî gotiye lazim e em li ser vê yekê bifikirin. Bi taybetî li ser welatiyên Almanya ku li nava Tirkiye girtî ne gotûbêj hatibûn kirin di navbeyna her du serokan de. Di vê mijarê de çaverê di rojên pêş de li ser wan dozan hin guherîn çêbibin. Di meseleya welatiyên Tirkiyê de jî bo mînak Osman Kavala û Demîrtaş her çiqasî navê wan nehatibin rojevê jî biryara Dadgeha Mafê Mirovan û cîbicîkirina wê ku ew ji bo Ewropa girîngiyeke çawa li xwe digire ji hêla Merkel ve careke din ji bo Erdogan hatiye ravekirin. Em vê yekê dibînin. Li hêla din meseleya penaberan jî di navbeyna her du welatan de mesayiyeke demdirêj li dû xwe hiştiye. Di rojên pêş de bi taybetî jî di warê mûçeya ku ji hêla Ewropayê ve Ji bo Tirkiye hatibû weadkirin tê payîn ku ew jî bê cîbicîkirin ji ber ku di navbeyna Yunanistan û Tirkiyê de bi taybetî hin kêşeyên nû hebûn. Ewropa li hêlekê guvaşan li Yunanistanê jî dike ku hinekî rewşa xwe biguhêre û Tirkiye jî daxwaz dike ku li ser vê meselê proseyek ku hatibû danîn ya ku li dû hatiye mayîn bi berdewamî bigihîje encameke baştir. Di preskonferansê de Pirseke taybet weke we jî temaşe kir li wan hate kirin ku win çawa hebû din çawa dibînin weke siyasetmedar bo cihê henek û kêfxweşiyê jî her çiqasî Merkel gotibe em ne li dibistanê ne ku em notan bidin hev jî piştî wê bersiva her du serokan meseleya koalîsyona hikûmetên koalîsyon di navbeyna her duyan de nakokiyeke biçûk xuya dikir. Erdogan got li Almanya ji vir pê ve koalîsyon wê hebe û koalîsyon, hikûmetên koalîsyon bi ser neketine, tu cara bi ser nakevin. Merkel beriya ku biaxive bi serê xwe yanê neqayiliya xwe li ser vê yekê anî ziman. Piştre jî got ku em weke Almanya li ser wê yekê palpişt in ku koalîsyon û hikûmetên koalîsyonê ji bo welatê me goncavtir in. Erdogan jî got te carna ji min re digotiye te giliyên xwe li ser vê meseleyê jî bi min re te anîne ziman. Welhasil Bi kêf û henek gihîşte dawiyê, wisa jî dest pê kir. Beriya ku hevdîtina fermî dest pê bike jî Erdogan û Merkel li baxçeyê Koşka Huberê geriyan. Erdogan Stenbol û Bosforus nîşanê wî da. Tiştekî balkêş di wir de hebû, dema ew her du li baxçeyê bûn, keştiyekê keştiyeke mezin ya Tirkiyê ku li ser behra li gaz û neftê digere derbas dibû. Erdogan taybetî ewa nîşanî Merkel da. Hinek vê yekê weke nîşandayîn yan jî weke em bêjin îroniyeke li ser meseleya Behra Spî û meseleya Lîbyayê û ew gaz û nefta ku li Behra Reş hatiye tespîtkirin nîşan dide ku ji vir pê ve Tirkiye bi hêzeke din ew ê weke partnerekî Ewropa hebe. Helbet Merkel girîngî bi gelek mijaran dan. Bi taybetî jî mesela Afganistanê ya Sûriyê û her wekî din meseleyên terorîzmê li Rojhilata Navîn jî di navbeyna her duyan de hatine goftugokirin. Her çiqasî. Ew hevdîtin bi avayekî serkeftî bi dawî hatibe jî ji vir pê ve piştî demeke kurt Merkel wê weke aktoreke siyasî ya navdewletî nemîne. Lê tecrûbeyên wê ên bi hevdîtinên bi Erdogan re yan jî pêwendiyên bi Erdogan re ji bo serokên din kêşe û problemên mezin in. Lê Merkel di vir de jî serkeftî bû. Wê Merkel hem van tecrûbeyên xwe bi serokirde û serokên Ewropayê re parve bike, hem jî helwesta Ewropa bi taybetî di warê mafên mirovî de careke din ji Erdogan re ne weke siyasetmedar û serokwezîrekê lê weke dostekî jî jê re rave kiriye. Encamên vê em ê li civîna Brukselê bibînin helbet. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.